بۆ قسەکردنی زیاتر لە بارەی بوون بە ئەندامی ناتۆ ی سوید و فنلند لە دهۆکەوە بەڕێز بەهجەت ڕێکانی شارەزا لە پەیوەندی نێودەوڵەتیەکان لەگەڵماندا. بەڕێز بەهجەت ڕێکانی ئەم کاتتان باش. دوای ئەوەی کە تورکیا ڕازی بوو بەوەی کە سوید و فنلند ببنە ئەندامی ناتۆ، پێتان وایە لە ئێستا بەدواوە هەڕەشەکردن لەو دوو وڵاتە لەلایەن ڕووسیا یان بیرکردنەوە لەوەی هێرشیان بکاتە سەر شتێکی هەروا ئاسان نابێت؟ بەلێ شەڤ باش شەڤا بینەرê Kurdistan 24 باش. پشتی شەڕێ دژوار و ئیوە تند دژی مروڤایەتیێ ب هەمی ئالیێتکی کو li ser Ukrayna hatiye çespandin ev şer e. Di dûdiliyek û nerehetiyek nav dewletên Ewropî de peyda bû, nexasim ev dewletê cîran gel Rûsya. Nexasim ev Fînlanda û Swêd ku pitir ji 1300 kîlometre hudûdê heye gel Rûsya. Ev e ne tiştekî niye ku daxwazê dikin. Pêş şerê Ukrayna jî û Rûsya ev daxwaza hat bû kirin, belê xelkê wan qebîl nekir. 25 salê xelkê Fînlanda û xelkê Rûsya, xelkê Swêd gotiye me îstîfta hate kirin ku em me divêtin em bibîne Hilfê NATO. Lê piştî vî şerê dijwar, vî şerê dijî mirovatiyê, vî şerê dijî hemî prensîpê yê şera di navbera dewletê dinyayê de, ewan hest bi nerehetiyekî kir. Rêja wan bû ya Fînlanda teqrîben bû 76 sadê, ya Swêd bû 57 sadê. Çunku ev her du dewlet e tarîxa xwe de ya mêjûya her du dewletê xwe de her du şerê cîhanê yekê û cîhanê duê teqrîben bêlayaniya xwe hebû. Lê ev dike ev tirs û dûdiliya keftiye ketiya Ewropa hemiya. Evan daxwaz kir û bi xwe delî vedît. Di van şerê mezin, şerê di dewleta de hindek dewletên dîtir bi xwe delîva diruxsînin. Delîveyeka guncaw bû Swêd û Fînlanda bi xwe ruxsandî. Çunku ev rîke Rûsya ya bi Ukrayna ve mijîle, cephê wê neşitin cephê xwe be firehtir lê biketin. Her çend nerehetiya xwe diyar kirî û her çend qebîl nekiriye beyannameyê derê xistîn, belê neşitin hind wekû ev cephê li gel Ukrayna vekir, li gel Swêd û Fînlanda veketin. Ne tiştekî, ne tiştekî yekû dibêjin yê veşartiye ku çend cira Rûsya hêrişê kirîne ser van her du dewletan, nexasim el sala 39 10 sadê xaka Fînlanda bi dest xwe ve îna bû ku ew hêrişên di Rûsya dikiriye. Pêşî salekî jî esmanê Swêdê hat bû bezandin şilayê firokeyên Rûsya ve. Lê ya li vêrê eku em dibêjin şa kî pitir ya delîvê bi dest xwe ve bînitin Tirkiye ye. Tirkiye nerazîbîna xwe kir heta nûkeşiya heta hedekî bêtin ez bişim balansekî ragirin bayîna vî şerê wekalet ev ê Rûsya û Ukrayna de nexasim me dilê Rûsya bi xwe rakêştin ku bihêtin bêjtin ez qebîl nakem ev her du dewlete bibine endam di Hilfê NATO de. Lê meremê xwe hebûyne, ji ew meremê tu yê serekî jî ew bûne bo hindê ku Swêd dewleteke hemî ku dibêjin ya qîm û naxê demokratiyetê de bûy aştî û demokratiya li Swêdê heye îhtîmal li çi dinya nebîtin. Evana heta nûke yaşay mafê mirovî parêzîtin li hemî netewayetê ve. Nexwasime piştî Amerîka hindek partiyê Kurdî kirîne lîsta terorê de ku heta nûke Swêdê li qelem nede ew ku teror çunku me got Swêd xwe dewleteke ya aştîxwaz e, dewleteke ku dibêjin ya bergirî kirine ji mafê mirovê li dinyayê xirê nexasime li Îttîhad Ewropa de. Ev e Tirkiye şa bibête Rûsya ku ez nahêlim bes lê hedafê tu yê di veşartî çi bûyne. Hem. Bête NATO ku qebîl biketin jî li wêrê jî hindek ehdefa tehqîqetin dilê NATO jî bi xwe rakêşîtin. Ya ji hemiya girîngtir ew e ku em zanîn nûke Tirkiya du hedef yê serekî nûke di vê merhelê de hene. Yek hedefa wê ya navxwe ye ku dê berev hilbijartina dahatî veçîtin ku bişitin pêngeyê xwe li nav Tirkiya de ku dibêjin cumhurê xwe bilivînîtin rêka hindê her dijî Tirkiya di siyasetê de danûstandinê de jî serkeftin û şikestin nîne. Her du beram her du her du fayde ne. Her du fayde ne. Tirkiya heta bişêtin Emrîka û NATO razî ketin piştrast be dê dilê Rûsya teqrîben dê ji xwe hêlîtin. Çunku hedefa wê me got ya derekî çi ye ew e bêtin biçîte Rojava. Hedefa Tirkiyê Rojava ye. Rojava bi çi hêcet biçîtin? Hêceta hindê biçîtin ew hizbê takrewane evê şayn mecalê takrewane kirina wan di siyaseta Rojava de ya takhizbî ya berjewendiyê takekesî ya bê helîfê di kurdewariyê ku hikmî bikin Rojava bo hindê mafê hemî pêkhata bi dest xwe mafê hemî hizba bi dest bişên pêk ve hikmeteka demokrat ev bêjin ev evê çi tiştê dixweser in ya ya Rojava tenê take hizbeke hikmî diketin weko xwe ew jî em hemî dizanin pkk ye li wê mecalî nade te ev ehzabê diyê di kurdewariyê eve bîte delîvek bo hindê Tirkiya bişêtin hêrişê bikete Rojava bişêtin hedefê dixwe li Rojava tehqîq biketin bes bîra me neçitin wextê em behsê Rojava diketin çawa nûke em behsê Ukrayna û Rûsya dikin ekser du cephe dinya du cephe du cemser têne bîra me Emrîka û Berîtanya û Îtîhad Ewropa û Rûsya. Lê ev rikem ji bîr nekin jî Rûsya hêz e pêgehê wê li Sûriya pêgehekê bi hêz e. Temet Emrîka û temet dewletê hevpeymanê dijî DAIŞ'ê, temet Feransa çunku li bin îstîmara Feransa bû. Lê li vêrê ez tesewir nakem eva berî nûke ku Tirkiya bişêtin Wê bi dest xwe ve bînîtin li Rûsya, li Sûriyê, ev rîke dê Rûsî bîte cephê temam ekis yê wekû NATO, wekû Swêd û wekû Fînlanda û Îtîhad Ewropa ku bişêtin hêrişê bikete ser Rojavayê Kurdistanê. Lê ya girîngtir li vê rê ew e, divêt ev hêz deselata Rojava ya Sûriyê ya Kurdî Şa bûye heta nûke pêgehekê yê cemawerî yê yê hemelayen yê firehizbî yê fireneteweyî yê fireayînî yê kar biketin ku ev wan delîva nedete Tirkiya. Belê بەڕێز بەهجەت ڕێکانی بە کورتی وەڵام بەیتەوە سوپاست دەکەم کاتم نەماوە. خواستی هەردوولا بەدی هات لەم کۆبوونەوەیە هەم خواستی سوید و فینلاند کە ببنە ئەندام لە ناتۆ هەم تورکیا بەوەی کە دەستی بە پیشەسازی چەک بگاتەوە و بتوانێت ئەوانەی خواستی خۆیەتی لەسەر پرسی پەکەکە بەدەستی بهێنێتەوە. پێگەی گرنگی ستراتیژی تورکیایە کەوا هەندێک کات وڵاتان نەرمی بەرامبەر ئەنوێنن یان هۆکارەکەی چییە؟ ئەڤریکایە کە تو سەحکەرێ خەریتا سیاسیە vê mintaqê jî wekû dibêjin cewlêt serokê Erebî jî bo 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 Misirê bo Urdunê bo Tirkiya evê jî eve jî dibîte hokarek bo hindê ku ku Tirkiya neşet wan ehedafê xwe beramber kar bînî. Çunke Swêd û Fînlanda geheştine ehedafê xwe. Geheştine ehedafê xwe bû teqrîben yanî kotayî hat bo endambûna wan Hilf NATO de evana zemana te xwe kir. Lê dê bîtewêrê çi ji destdan eger hat û ehdafê xwe li Rojavayê Kurdistanê dest veneînan Tirkiya, Tirkiya dê bîte paşekişê jî ketin di hilbijartinê dahatî de yê di navxwe yê di Parlemanê Kurdistanê yê Serokatiya Tirkiya de. Vija li vêrê giring e. Vê girîng e li derfeta de li derfeta çawa dê bi xwe derfeta ku dibêjin ruxsînin. Swêd û Fînlanda şan derfeteka baş ruxsînin. Şawan bi ser ku dibêjin di vî xala nûke eva tewqîteka êkcar ya can ruxsan di maybena şerê Ukrayna de. û digel Rûsya û maybena ev rûke li Tirkiya ku ya berev hilbijartina ve çêtin şerekê yê îlamî yê navxwe yê li Tirkiya ser hildetin. Tirkiya tenê ev ehdefe mabû bişêtin ku ev e nebibine endam bi hundê bi hêceta Swêd ku dema pkk diketin û ku bes Swêdê jî qerar da ku bîtin pkk ya di lîsta terorê de bes ev e nabê te tiştekî gelek mezin bo Tirkiya. Çunku Tirkiya qebîl kir êdî ev rûkeş wê ve dê Tirkiya milkeçê NATO bîtin. بەڵێ بەڕێز بەهجەت ڕێکانی شارەزا لە پەیوەندیە نێودەوڵەتیەکان لە دۆکۆ لەگەڵماندا بوو سوپاس بۆ بەشداری ئێوە.